Ez ê ji we re behsa çi bikim? Behsa qonaxên pêwendiyên di navbera Sûrî û Tirkiyê de bikim. Yanî di navbera Sûrî û Tirkiyê de her demê problem û pirsgirêk hebûne. Li aliyekî Şam û Enqerê nêzîkî hev dibin weke ku hûn dibînin, li aliyê din jî îhtîmala Derketina şerekî li bakurê Sûriyê heye, xwepêşandan li Bab, li Idlib û li Efrînê û li çend navçeyên din li dijî hewldanê nêzîkbûna di navbera her du welatan de çêbûn. Yanî ew cihên ku xwepêşandan lê çêbûne ew di bin kontrola Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê de ne. Li aliyekî jî topbarankirina navçeyên weke Til Rifet, Şerra, Şehba, Munbic, Kobanê û Eyn Îsa û Cizîra Roj avayê Kurdistanê de ew topbaran ji aliyê Tirkiyê ve têne kirin. Li gorî vê vîdeowola ku hûn ê niha bibînin, em ê qonaxên pêwendiyan di navbera her du hikûmetên Sûrî û Tirkiyê de nîşan bidin. Binêrin çi di navbera wan her du welatan de çêbûne ji berê de. Cotmeha yanî meha dehan sala 1998 an rêkeftina Adana ya emnî di navbera Tirkiye û Sûriyê de hatibû îmzekirin. Li gorî wê rêkeftinê mafê Tirkiyê heye heta 5 kîlometran derbasî nava xaka Sûriyê bibe. Di van 5 kîlometran de yanî rêkeftinê Heq da Tirkiyê, maf da Tirkiyê ku li dijî pkk operasyonan pêk bîne. Rêkeftina Adana jî li gora wê rêkeftinê Tirkiyê gelek berpirsên pkk ji Sûriyê girtin birin cem xwe jî. Dîsa cotmeha 2019 yanî meha dehan 2019 rêkeftina Rûsya û Tirkiyê li bajarê Rûsî Sûçî çêbûbû. Wê rêkeftinê jî dîsa maf da Tirkiyê ku ne 5 kîlometran lê 30 kîlometran derbasî nava xaka Sûriyê bibe û dema ku pêwîst be mafê Tirkiyê heye şerê YPG û PKK bike di nava axa Sûriyê de lê di nava 30 kîlometran de. Niha em ê hinekî vegerin paş. Vegerin kengî? 2011 Meha dehan 2011 Enqerê bi awayekî eşkere efser û serbazên Sûrî ku reviyabûne Tirkiyê ew li hev kom kirin, wergirtin û ji wan Artêşa Azad ya Sûriyê ava kir. Bi riya çekdarên yan jî hêzên Artêşa Sûriyê ya Azad jî Tirkiyê şerê Sûriyê kir. 2016 Tebax yanî meha hejdan meha heştan artêşa Tirkiyê bi hiceta şerê li dijî DAIŞ'ê û YPG'ê derbasî nava xaka Sûriyê bû û piraniya bakurê Helebê jî dagîr kir. Kengî di tebaxa 2016 de. Di derbarê pirsa ava çemê Furatê de jî jixwe krîzeke ne destpêka wê heye ne dawiya wê heye. 1987 de di meha Temûzê de rêkeftina ava Furatê di navbera hikûmeta Tirkiyê û Sûriyê de hate îmzekirin. Li gora wê rêkeftinê pêwîst bû Tirkiyê, binêrin ev gelekî girîng e, di her saniyeyekê de 500 metre sê ca avê berde Sûriyê. Yanî avê ji bo Sûriyê berde. Lê ev rêkeftin ji aliyê Tirkiyê ve di meydanê de nehate cîbicîkirin. Yanî Tirkiyê av berneda. Pêwîst bû di her saniyeyekê de 500 metre sêca av berdaba lê berneda. Di Nîsana 1989 de jî ji ber ku Tirkiyê dest bi avakirina yan jî cîbicîkirina plana Çêkirina 22 bendavan li ser çemê Furatê kiribû, hesab bikin. Tirkiyê 22 bendav yanî sed li ser çemê Furatê ava kir. Êdî rêkeftina 1989 jî ji nav çû yanî pêk nehat. Tirkiyê av berneda weke ku îmze kiribû. Di Gulana 2021 de jî li gorî pisporên pêwendîdar ava çemê Furat ji bo nava Sûrê daketibû heta 200 metre sêca di saniyekê de. Ji 500 metre sêca dakete 200 metre sêca di çirkeyekê de yanî di saniyekê de. Vê yekê jî bêguman sektora çandiniyê li navçeyê têk dabû û heta niha jî ev krîz li parêzgeha Reqayê, li parêzgeha Dêrezorê jî berdewam dike. Di kanûna 2022 de jî sala derbas bûyî ji ber hewldanên berdewam ji aliyê Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ve li Mosko bi navbênkariya Rûsya hevdîtinên di navbera. Wezîrê Berevaniya Rûsya, Tirkiye û Sûriyê de çêbûbû. Ew jî ji bo armanca yanî armanca wê ew bû ku pêwendiyên di navbera her du welatan de asayî bikin. Ev mijareke bêguman girîng bû min hez kir ji we re behsa yanî di dîroka nêzîk ya pêwendiyên di navbera Sûrî û Tirkiyê de bikim.